Ev strananê ez û birayê xwe Azad Mîdî yê huneger teswîr Azad Mîdî kiriye û montajê wî kiriye. Ez wî di vê karî de me pêk aniye û stran gotin û awaz yê hunermendê qedirbilind Mehmûd Ezîz Şakir in jî. Ez ji wan insanê gelekî hejdengî dikim. Weke tekrîmekî, weke çawa ji te re bêjim hejê kerê wî bim, min jê re ev stran weke diyarîkî ji wî re dikim diyarî jê re. Bija min ev muzîk çêkir. Keyfa min jê re hat û ez berê hej vê stranê jî dikim. Me stran çêkir û elhamdulillah ke gotî Tiştek çiqam bikin jê re jî hindik e. Çiqam ji hunermend Mehmûd Ezîz Şakir re bikin hindik e. Yanî kî ji me lazim e wacib e ser hemî hunermenda û azifa tiştekî welo jê re bike yanî.